Belê niha di nava vê salê de di nava salekê piştî ku Beşar Esad çû û bi pêşengiya Ehmed Şerah hikûmeta veguhêz yan jî beriya wê bi navê HTŞ'ê li cih li cihê Esad rûnişt çi qewimî têkildarî wê hevalên me hin agahî bi kurtahî jî be me re parve kirin li ser grafîkê em jî wan bi we re parve bikin. Niha di 27 mijdara 2024an de êrîşan dest pê kirin bi navê Rad'el Edwan yanî pêşîlêgirtina dijmin, astengkirina êrîşa dijmin HTŞ ji Idlibê derket û berê xwe da Helebê. Di nava du rojan de gihîşt Helebê û piştî wê vê carê berê xwe da Şamê. Ev ji xwe re kir armanc ku wê Şamê bigire. Di di heştê kanûna 2024an de êdî li Şamê tiştekî girêdayî Beşar Esad nema, Beşar Esad bi xwe jî nema. Ew roj wekî roja hilweşîna rejîma Beasê yan jî rejîma Beşar Esad hat îlankirin yanî îroj dibe salvegera wê a yekemîn. Di kanûna 2024an de êrîş û berxwedana Tişrînê ev çima çêbû? Wê çaxê dema HTŞ'ê berê xwe da Esad da Şamê pê re dewleta Tirk jî vê carê li dijî herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî, herêmên girêdayî Rêveberiya Xweser êrîş dan destpêkirin di yekê mehê de yekê kanûnê de bi navê Şefeqa Azadiyê destpêkê berê xwe da Şehbayê, piştî wê berê xwe da Minbicê, piştî wê berê xwe da Bendava Tişrînê û xwest hemû qadên Bakur Rojhilatê Sûriyê dagir bike. Di encama wê de gelek êş hatin kişandin lê di encama berxwedana li Bendava Tişrînê hat meşandin hem berxwedana şervanên Qesedê hem berxwedana gel ev êrîşa dewleta Tirk di wê derê de hat şikandin. Di sibata 2025an de vê carê îlana hikûmeta veguhêz hat kirin. Piştî wê di adara 2025an de êrîşên li dijî Elewiyan dest pê kirin. Ew dîmen hê jî li ber çavê we ye. Hinek hejmar hatin dayîn têkîldarî vê, raporên navneteweyî jî hatin weşandin. Gelek sazî û dezgehên ragihandinê jî têkîldarî vê agahî belav kirin. Hezar, 1500, 2000 hejmar tên dayîn. Tê gotin hejmar gelekî ji vê mezintir e. Heta niha jî têkîldarî vê lêpirsîneke rast, durust, dadgehkirineke bi rêk û pêk, adil, her kes pê bawer bike çê nebûye lê ev hewldana qirkirina Elewiya hê jî di bîra me her kesî de ye. Li ser vê di dehê adara 2025an de peymana dehê adarê di navbera Serokê Hikûmeta Veguhêz a Sûrî Ehmed Şereh û Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mazlûm Ebdî de hat îmzekirin. Di wê derê de bi giştî agirbestek li Sûriyê dihat xwestin, mîsogerkirina mafê hemû pêkhateyên li Sûriyê dihat xwestin, dîsa mîsogeriya mafê Kurdan dihat xwestin di wê peymanê de û bendê xwe hebûn li ser vê esasî lê wekî destpêka vê bangewazî ew bû ji aliyê hem Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mazlûm Ebdî hem jî rayedarên din ê Bakur Rojhilatê Sûrî divê ev komkujî, ev qirkirina li ser Elewiyan demildest bê rawestandin. Dîsa piştî wê di 13 Adara 2025an de ruxmî ku peymana 10 Adarê hat îmzekirin ji bo mafê pêkhateyan, mafê Kurdan, agirbestê, ji bo avakirina Sûriyeyeke nû ku hêvî geş bûn wekî çawa Beşar Esad hilweşiya bi 10 Adarê re jî gelê Sûrî rabûn, kêfxweşî pêşwazî kirin. Lê piştî wê sê roja vê carê hikûmeta veguhêz bi navê danezana destûra bingehîn danezanek belav kir. Ev hê jî li ser tê nîqaşkirin û ji gelek waran de jî hem di nava Sûriyê de hem ji derveyî Sûriyê de. tê redkirin ji ber ku danezana hatiye amadekirin hem danezaneke mezhebî ye, olî ye hem jî danezaneke yek zilamî ye û pirrengiyên heyî hemûyê red dike. Di vê çarçoveyê de danezanek hatiye nivîsandin hê jî hikûmeta veguhêz a Sûrî li ser vê danezanê xwe bi rêve dibe. Dîsa vê carê di tîrmeha 2025 an de komên çete yên di nava hikûmeta veguhêz a Sûrî de berê xwe dan Siwêdayê, êrîş li dijî Siwêdayê li dijî Durziya dan destpêkirin. Li wê derê jî bi hezaran însanan jiyana xwe ji dest dan. Têkildarî vê jî gelek hejmar hatin dayîn, 1500, 2000. Têkildarî vê jî lêkolîn didomin. Ji aliyê hikûmeta veguhêz a Sûrî ve têkildarî vê jî tiştek nehatî kirin, ne lêborînek hatî xwestin ne jî bi rêk û pêk dadgehek hatî çêkirin, faîlên wê hatine dîtin. Wekî ku çawa yê li perava Sûrî li dijî Elewiya hat kirin, di vê derê de jî hikûmeta veguhêz a Sûrî hewl da xwe çeteyên girêdayî xwe pak bike ji vê êrîşê bişo têkildarî vê xebatê xwe dîsa didomîne. Piştî wê di Îlona 2025 an de vê carê dorpêça li ser Şêx Mexsûd û Eşrefiyê hat xurtkirin, êrîş li ser vê carê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê hat kirin. Gelek kesan ev bi vî rengî ji ber ku bi êrîşa li dijî Swêdayê ve dihat gotin êdî dor hatî Kurdan û ev êrîşa ku li dijî Şêx Mexsûd û Eşrefiyê hat kirin jî Di wê demê de bi vî rengî hat pênasekirin, ev êrîş êdî destpêka vê ye, lê ji ber ku hêza wan çekdaran, wan çeteyan têrê nekirê, berxwedaneke mezin hêzên ewlekariya hundirîn ê taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê pêşxistin, ev êrîş hat berterefkirin, hat şikandin. Lê hikûmeta veguhêz a Sûrî nesekinî, vê carê di cotmeha 2025 an de Tiştekî din ê kir dîsa gavek yek alî avêt vê carê qaşo hilbijartinên Meclîsa Gel a Sûrî li dar xistin. Bi giştî navê hejmara delegeyên ku dan hejmara delegeyan 6000 dan li ciyekî wek Sûrî tenê 6000 beşdarî van hilbijartinan bûn. Êdî çiqasî dibe hilbijartin ji ber ku şeklê vê jî hat diyarkirin. Ehmed Şera wê bi xwe ji sisiya yekê meclîsê tayîn bike û ji sisiya dudiyê wê jî yê ku ew tayîn dikin ew ê tayîn bike wê diyar bike. Li ser vî esasî ji xwe li hinek herêma jî ev hilbijartin çênebûn hem qadên Bakur Rojhilatê Sûrî hem li qadên Siwêdayê ev bi xwe jî diyarkirin gotin ew ê li wê derê çênekin bi awayekî fermî jî ragihandin.